Erêkirinê bi ajawa û dûberiyê dest pê kir. Bi hefteyan sedema nerazîbûnan bû. Bi sûndxwarina kavana weke nûtirîn endamê dadgeha bilind bi dawî hat. Sînatorên ji her du partiyan xemgînî û nerihetiya xwe ji tiştê dîtî anîn ziman. Ev jûrdaniya bilez derbas bû, wêrankar e. Ev kes zerbandiye, lê em di wê zerbandinên de derbas nebûn. Serok Trump pesina encamê da û ev weke piştevanî bû ku mariyan di hilbijartinên mijdarê da dibîne. Tenê hoyek heye dengê xwe bidene demokratan. Ew jî eger ji serkeftinê hez nekey. Ne waye? Em dixwazin ser bikevin, ser bikevin. Demokratan peyamek zelal hebû bi wan kesên li hember kavana bûn. Bo Amerîkiyan, bo milyonan ku ev valverê te qewmî dinerhetin, tenê bersivdanek heye ew jî deng biden. Eger bawerya te ew e, divê dadgeha bilind rêze li mafên jinan bigirît, here dengê xwe bide. Nerazîbûnên dijwariyên li Washington û bajarên mezin li dij kavana li aliyekî û dengderên mingehîn yên demokrat xwe xwir dikin. Lê rapirsî dibêjin ku marî jî xwe xwir dikin ji bo hilbijartinan li hember dijahetiya dûsya kavana ya destdirêjiya seksî. Cemawerê me rabû ser xwe, dawiyê me eşkere kir ku tenê tiştê pêwîst handana cemawerê komariyan e. Me hezrawê nekiribû, lê demokratan ev dikir. Ev pirûse dibe sedema givaşan li ser diyaloga niştîmanî ya derbarê destdirêjiyên seksî û dengvedana wê heta piştî hilbijartinên meha yazdan jî. Xelkê Amerîka tiştekî fêr bûn, fêrî axiftinê bûn, ji ber ku demê wan tê guhartin. Û yendî tekez dikin ku saziyên Amerîkî dê ji barovê rizgar bin. Civata nû neran û welat dê vê yekê derbas kin. Em her tim wiha dikin. Tê texmîn kirin ku dê kavana desteya dadgeha bilinda ku piraniya wan konservatîvin bi cî bibe. Dibe deste li ser dûberiyên siyasî xwe dûr ragire.